Di van salên dawî de tawanên rêkxistî ew tawanên ku ji aliyê grûpekê ve têne pêkanîn li Tirkiyê gelekî zêde bûne. Di raporan de wisa lê hatiye ku Tirkiye li ser asta Ewropa di mesela tawanên rêkxistî de di rêza yekemîn de cî bigire. Em ê biçine bajarê Stenbolê Rawîn Stêrk wê ji me re bibêje sedema vê yekê çi ye? Xemsariya hikûmetê ye, xemsariya wezareta navxwe ye û encamên wê di nava civakê de çi ne gelo ku ev qasî tawanên rêkxistî di nava civakê de zêde bûne Rawîn. Bandora vê yekê di nava civakê de bi taybetî li bajarên mezin mirov dikare bibîne? Elbet bêguman ewa weke tirsekê li ser welatiyan heye heta do gelek komeleyên Bakurê Kurdistanê yên bajarên Bakurê Kurdistanê jî çalakiyek li dar xistin li hemberî wan çete û grûbên mafyayî yên tawanbar li gelek bajaran ew çalakî di van demên dawîn de bi rê ve dikevin diçin ji ber ku li ser xelkê tirsek çêdibe genc têne kuştin ew çeteyên ku li nava bajara karên tawanan pêk tînin li hêlekê jî Bêyî ku bitirsin yan jî bêyî ku paşta gavekê bavêjin gênca dikujin, karên çeteyî dikin, madeyên xoşber li nava bajaran li her derê têne firotin. Karên çeteyî gelekî zêde bûne. Ew amarên ku hatine belavkirin yên saziya bi navê Endeksa Tawanên rêkxistî ya global ve hatiye parvekirin. Ew amara li gorî wan amarên ku hatine belavkirin rêjeya Tirkiye yan jî rêza Tirkiye welatên weke Kenya, weke Angola, weke Somalî piştî Tirkiye ne. Yani rewşa wan di van mijaran de ji ya Tirkiye baştir e. Bi taybetî dema çûyî em bêjin dema ku Suleyman Soylu wezîrê navxwe bû li nava Tirkiye ev mesele gelekî di rojevê de bû ku li gelek saziyên girêdayî dewletê tawanbar yan jî grûbên ku karên çeteyî dikin palpiştiyê dibînin yan jî piştgiriya wan tê kirin yan jî ew dizanin ku dema hatin girtin ew ê tiştek neyê serê wan û cezayê wan têne sivikkirin ewa Weke problem û kêşeyeke giştî li nava Tirkiyeyê jî li bajarên Bakurê Kurdistanê jî bi rêva çûye. Li gorî wê endeksê rêza Tirkiye di nava welatên Ewropa de di rêza yekê de ye, rêza sereke de ye. Li hêla din di nava 193 welatên cîhanê de jî rêjeya Tirkiye, rêza Tirkiye 14 ye. Ew yek nîşan dide ku li cîhanê jî rêjeya Tirkiye yan jî cihê ku Tirkiye lê ye gelekê ne baş e. Tirseke gelekî zêde helbet li ser welatiyan çêdike, bi taybetî weke te jî gotî li bajarên mezin, ji ber ku him grûbên mafyayî him ew grûbên ku karên çeteyî dikin bêhtir bêtirs tevdigerin, bêhtir weke kontrolek li ser wan tune be. Helbet ji hêla hikûmetê ve kar li ser wê yekê tê kirin, heta niha gelek gav jî hatine avêtin da gelek çete ji nav biçin. Di van salên dawîn de ne tenê welatiyên vî welatî gelek tawanbarên Welatên dîtir jî li nava Stenbolê li bajarên mezin yên Tirkiyê dikarîn xwe veşêrin. Heta niha gelek ez bêjim lîderên mafya yên pêşengên grûbên mafyayê yên cîhanî jî li vê derê hatine girtin. Ji qada navdewletî li ser vê yekê tawanên giran demeke dirêj e li Tirkiyê têne kirin. Tişta balkêş ew e ku ew tawanên rêkxistî ku bi palpiştiya hin kes yan jî hin derdorên nediyar di nava Sazî û rêxistinên dewletê de bi rê ve diçin. Helbet nerazîbûna xelkê jî li ser vê yekê zêde dibe. Saziyên cuda cuda li ser vê yekê kar û xebatan dikin. Partiyên siyasî li parlamentoyê ji bo ku lêkolîn li ser vê meseleyê bê kirin û bergirî bêne girtin gelek caran pêşnûme dane, serlêdan hatine kirin. Lê hîna jî rewşa Tirkiyê di vê mijarê de em bêjin ku ne baş e û tirsa li ser xelkê her ku diçe zêde dibe. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji bajarê Stenbolê li gel me bûyî.